Li meha şeş ya sala borî buhayê empêrê kehreba muwelîdey 9500 dînar bûn. Lê bo meha şeş ya ev sale kiriya muwelîdey du qat bûye û buhayê empêrî 19,750 dînar in. Hevwelatiyên Duhokê ji vê rewşê dilgiran in. Ji ber ku her tiştek di bazarî de giran bûye û aborê xelkî têk çûye. Ampêrê kerebê vê givêste hewlatiya kiriye 20,000, 20,000 gelek e. Meselen êkê çar ampêrê kerebê nav 80,000, 80,000, 80,000 maaşê wira tu biwî 150,000, 80,000 te heqê muwelîdê ê çi bo aîlê bimînî? Çi te heqê kereba am? Meselen çi te ba aîlê xwe serf ke nanekê pê bikirî, tiştekê pê bikirî. Ez bêjim gelekî giran e. Hîvî hîvî dikeyn dezgahên hikûmetê evê însanê pêşkeftî çareseriyekê bi xelkê bibîne. Belê wala mama ya gire ne xwedê çi pêş hûn naket jî. Xwedê wekîle em ê diyene şolî xwedê em çit ketê te xwarê em ê qat'î be. Çîn û tên çîn û tên çîn û. Alem ê jî pê çê nabe alem feqîr û jar e. Alem xwedane ratibê wî kêm e. A ye ratibek hebe jî henî du heyva carekê ka dinê an nadinê. Û nekare pinê giran e. Erzaq giran e. Benzîn giran e, gaz giran e, hema nîne gaz. Av av giran e, av nîne, vê gavê av jî nîne. Me gotê bes pirdînî, kurdînî jî aw lê hat. Li dûrgiraniya kiriya kehreba muwelîdên ehlî me peywendî bi lîjna sotemeniyê li civata parêzgeha Duhokê û lîjna muwelîdên ehlî li qayimqamiya qeza Duhokê kir, lê çi ji wan amade nebûn rûnkirinê li ser vî babetî bidin. Xwedê kereba molidê gelek û zeîf e û ji wê zeîfiyê jî porê wê gelekî giran e. Xwedê ma êkê şo ez im. Ez pêşmerge me ve 35 sal e maşê min 675 hezar in. Bawer bike min pêşêne min du nesoxê di mala de te. Min pêşêne min heqê kereba am de ne molidê û heta ava jî vê got 200 hezar kereba heqê ava deynê kevtê ser min. Hemû êkê ji dîn ji min xirabtir. Vêca ez dixwazim li hikmetê tem horî korê bi xelkê biketin. Xelkê feqîr e, xelkê kirêdar e, xelkê deyndar e. Cara dî bîne me 11,000 dan erbike 22,000 dînar heqê pere. Ê cerî me ye babo 5 bila, 6 bila, 10 bila bes ne 22,000 dînar. Bi dirêjahiya temenê xwe Hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiyaye kehrebê wekû xizmetguzariyeka destpêkê bo hevwelatiyan dabîn ket. Lewma ta niha jî muwelîdên ehlî qerebûya nebûna kehreba niştîmanî dikin. Hevwelatî jî dibêjin muwelîdên ehlî eybên hikûmetê diveşêrin. Lewma hikûmet jî çavdêriyê li ser naket û lîjna muwelîda li dîvheza xwe buhayê empêrê kehrebê destnîşan diket. Amed Birîfkanê, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.